Belê em jî di serî de xêrhatina wan dikin hûn îro hatin di vê derê hadir bûn. Em jî weke jinên ciwan ev 5 roj bû em di perwerdê de bûn. Îro jî em bêjin roja me ya dawî ye. Perwerda me mesel armanca me ji vêkê ew bû mesel mesel çawa jin çawa karibe xwe rêxistin bike û mesel hem em bêjin hemû jî di girêdayî jin û xwezayê bû. Mesel jin û xweza çawa pêk ve girêdayî ye jî û mesel jinên ciwan çawa kariben mesel xwe rêxistin bikin û derdorê xwe rêxistin bikin û civakê rêxistin bikin û mesel yanî jin çawa kare xwedî li xwe û civakê xwedî derkeve. Mesel em bêjin perwerda me jî hemû girêdayî vêkê bû. Belê em weke jinên ciwan em bêjin gerek em hemû jinên ciwan ê Şingalê rêxistin bikin. Ji ber ku em bêjin niha siyasetekî gelekî qirêj ser mesela em bêjin Şingalê tê temeşandin bi taybetî jî jinên ciwan. Lazim e ka çawa heta bi astekî me xwe rêxistin kiriye em jî vê cawan jinên ciwan rêxistin bikin da ke nekevin bin siyaseteka qirêj de û neyne xapandin. Em bêjin ev perwerdaya me dîtî hemû jî girêdayî jineolojî bû û armanca min jî ew e piştî ke ev dewreya min dîtî ev perwerdaya min dîtî mesel ev ê jinên ciwan ê ke ne rêxistingiriyê ke mesel em bêjin rêxistinê nas nakin em jineolojî wan bidine naskirin û da ke karibin mesele xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin û mesele em bêjin jineolojî nas bikin û da ke neyne xapandin. Ez jî weke ragihandina jin ez li vê derê hatim tevlî vê perwerdê bûm, vê perwerda 5 roj. Îro roja me ya talî ye. Belê ev perwerde yanî ji roja destpêkê hetanekî niha yanî ev perwerde baş derbas bû, perwerdeka xweş bû. Yanî yekser ji me keçikê ciwan re ev perwerda baş bû yanî hem meselen perwerde nedîtibên bêne perwerdê perwerde jê re baş e. Çi tiştî fêm bikin û yanî çi ji xwe re hilgirin çi derdor hilgirtin ji derdora xwe re meselen bêjin ew jî fêm bikin ji ber ku ev ciwanên niha hemû pêwîstiya wan vê perwerdê heye. Dersa jineolojî, perwerda jineolojî meselen em cewherê xwe nas bikin, em xwe nas bikin, cewherê xwe ve em bêne girêdan, em xwe nas bikin, em rastiya xwe nas bikin ev perwerde ji me re pêwîst e. Ji ber vê yekê yanî em me dixwest em bêne vê perwerdê Yanî demekî kurt jî bû bes baş bû 5 roj bûn heyanî îro em me perwerde bir yanî baş bû me hinek hinek bir me hinekî xwe xwe nas kir me rastiya xwe zanî.